Rejîma Îranê her hewl daye yanî taybet jinên pêşeng li Rojhilatê Kurdistanê Îranê bê tesîr bike. Di demên dawî jî gelek jinên pêşeng girtin, bi taybet li zindanan bi siyaseta ku îradeya jin teslîm bigire, siyasetê bi vî rengî serkûtkirinê li zindana ji dan meşandin. Heman demê di qadên kar xebat de jî her hewl da pêşî li jin bigire. Hewl da pêşî li aktîvîteyên jin bigire ku jin feal nebe. Hîna jî ew siyaset dimeşîne, bi taybet jinekî ku eger hewl bide nasname xwe biparêze, eger jinekî hewl bide ku basê azadiya jin bike, hewl dide pêşî li vê bigire. Yanî di vê xalê de ta êste jî her ew siyasete berdewam bûye, her hewl dane pêşengtiyê jin bidin sekinandin. Feqet em vê jî dibînin, taybet bi şoreşa Jin Jiyan Azadî di nav civaka me bi giştî li Rojhilatê Kurdistanê, li Îranê di asta aqliyet de gorankariyekî zor gewre çêbûye. Heman demê êdî her kes behs li kêşeyê jin dike, her kes behsê pêwîstî bi gorankariya rewşa jin dike, her kes hewl dide ku Pêwîst e di qanûnên Îranê de ji bo ku jin bikaribe azad jiyan bike, hewl dide li beramberê vê têkoşan bide meşandin. Di salên dawî jî em bawer dikin her kes dişopîne, herî zêde babeta ku ku dibe rojev çi ye li Rojhilatê Kurdistanê li Îranê, bi taybet li Rojhilatê Kurdistanê. Çunku dirûşma Jin Jiyan Azadî jî li Rojhilatê Kurdistanê berz bû, felsefeyek bû, felsefeyê felsefeyekî ku dikare Di zihniyeta aqliyet û zihniyeta cinsiyetgera ya zayendgera de dikare gorankariyekî çêbike. Li ser vê esasê em dizanin ku her mijarekî girêdayî jin ku tesîrê desthilatdariyê hebe li beramberî wê helwest pêş dikevin. Ev zor girîng e. Bi taybet em nêzî heştê Adarê jî dibin. Em ast û têgihîştina gelê Rojhilatê Kurdistanê, gelên Îranê di mijara azadiya jin de gelek girîng dibînin û bi taybet bi carekî din hatina yanî sala heştê Adarê ku dikare bibe vesîleyek em hemû ew hêza xwe dîsa kom bikin li ser esasê têkoşînekî radîqal li beramberê Zihniyeta piyavsalarî li her qadekî de têkoşan bidin meşandin demekî bi vî rengî ye. Yanî êsta her çend li her qadekî de jin hewl dide cih bigire ew e zor girîng e. Ema ne tenê cih girtina jinan, cih girtina jinan bi nasnameya jin xebat dayîne meşandin em girîng dibînin û li ser vê esasê hewldan hene di Rojhilatê Kurdistan de bi taybet hewldanekî zor heye di warê çandî de yanî di warê hunerî de, di warê ziman de, di warê siyasî de, di warê komelayetî de her beşekî civakê de hewldanên jinan heye ku bi rengî jin beşdar bibin û îsal jî em dizanin ku ji ber gelek destkeftî me bi dest xistin bi dirûşmeya Jin Jiyan Azadî em ê îsal jî hewl didin bixin sal bi rengî jin pêş de bibin û bixin sala azadiya jin.